Belê temaşevanên birêz li ser belgenameya Urdunê ya ku pêşkêş kiriye ya bi navê La Wereqa bila ez vê babetê li gel mêvanê xwe Doktor Zuhêr Muhammed endamê Desteya Siyasî ya Peymaniya Nîştîmanî ya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê gotûbêj bikim. Niha bi awayekî rasterast e bilî me dibe Doktor hevdema te baş be. Urdun bi pêşkêşkirina vê belgenameyê çi cûre çareseriyek ji Sûriyê re pêşkêş kir? Kerem bike. Roj tê we. Alo. Belê doktor. Belê dengê te digihê me. Kerem bike. Bi rastî ez dibînim wek nerîn tiştekî wa ku bê kirin bi alî nîzamê de rejîmê de bi aliyê tetbîqê de ya tehîlê de bi rastî tiştekî fermî wilo vî hawî tune ye. Tenê li ser ragihandinê ev tiştên gotin ême yanî wekû dijî em xwend û me dît berî demekê Blinken bi xwe jî ev got ême tiştekî yanî wilo di vî şêwî tune yê û tê wê watê ku li ser ragihandinê bi rengekî ew bi reng yanî tiştê ku tê kirin bi alî nîzam de eger ku do wezîrê xerciya Îmaratê yan ku bi rengekî Urdun berî wêna têkilî kirin piştî wêna wek tesrîhekê ji wezîrê xerciya Amerîkî jî û berî demekê we me teva dît û bi dîtina sefîrê Amerîkî bi meclisê re civate kir gotin ême em divê xwe yanî em dernakevin û hebûna me pêwîstî pê heye û em ê berdewam bin wek dibêje di hundirê Sûriyê de bi reng bi ev reng de amade ye. Bi rastî ez dibînim tenê li ser ragihandinê Ew gelek dewlet ew ku jêr kar jî dikin. Henin dewletê ku bi rastî ji vê ji vê nar kar dikin û bi taybet li ser bi serê wê na tevî Rûsyayê a ku tîne vê vê li ser ragihandinê û û di nav dewleta du bêtirî wê jî bêtir di nav dewletê Xelîc de û û wek hûn me teva em guhdarin jî û em dibihîzin jî ku carek din dixwaze kongirê netewa ê kongirê laciîna carek din ê penabera li dar em giş dizanin ku îro yanî wek dibêje piştî wexas kuştin wa wêrankirina ku Sûrî de wek dibêje penabera ku yek nexuyane bi rastî ê ez dibînim Yanî ev ne dijê xwe de ye û ez nabînim tiştekî wilo bi vî hawî, bi vî şêwê hanê. Yani doktor yek ji xalên belgenameya Urdunê ku behsa vegerandina peywendiyan bi rejîma Esed re hatiye kirin. Yek ji xalên wê belgenameyê yanî ev yek çi wateyek jêr heye bi taybetî piştî derbasbûna zêdetirî 10 salan li ser şoreşa Sûriyê. Ji ber çi niha behsa vê yekê tê kirin? Behsa peywendiyan bi rejîmê re. Rastî gelek ji dewleta û gelek yanî ew piştî deh tiştek nebû nehat guhartin. Dewlet berjewendiyê wan hene bi dewleta Sûrî re wek bêtirî wêna bi taybet Urdun a ku tê ye dibîne ku yanî ev rengê hanê a berdewambûnê em giş dizanin heta berî vêna jî ku bêtirî sefaretê heta wek têkiliyê diplomasî jî nemabûn bi Sûriyê re. Bêguman Sûriyê yanî wek dibêje vegera têkiliyê diplomasî bi dewletê re ji bona kê ser îstixbaratî yan bi rengekî ji bona kê karibin bêjin mesela yanî wek pasport in wek hala gelek halatê hene a ku ya vê qonaxê ku îro karek tê warê têkiliya wek dibêje mubaşer nerîna min de ez nabînim yanî ev tiştekî rast e û tiştekî wilo fermî tune ye û wê nebijî a ku bêtir ku em bêjin wela wê Amerîkî yanî vê yanî vê di vî arî de yanî alîkarîn yan dixwaze bidixwanêkirin ino yanî têkilî û tehîl ya ino bi rejîmê re mumkin e. Ez nabînim ku avaya. Tu dibîne bi vê projeyê Urdun xizmeta gelê Sûriyê dike yan jî ziyanê pê digihîne li gorî vê belgenameyê? Ziyanê dikîne bêguman ziyanê dikîne hûn dibînin giştik îro piştî wilqas kuştin di Sûriyê de wilqas penaberê gok derketin wek wek hat و di rapora xwe jî da xwanê kirin piştî yani wek muteqelîn û yani ev bêguman ziyanek ziyanekê dikîn miletê Sûrî tevayî vêna de hûn giş an jî dibihîzin bi ser di nabêna li ser sînorê Bolonya bi qiyametê penabera sekinîn û ne derbasî ne wek dibêje Bolonya wan derbas dikin ne li aliyê wek dibêje Belarus yani evana tev de ziyan in evana tev de dihêle ku îro ku piştî tev ev xelka ku îro derdikeve vê qonaxa amanan pavr diştexilin bi qiyametê yani ku sînor vekirî bin bêguman a ku bêtirî wêna ji xelka derdikeve Şamê derdikeve yani Şamê bi xwe derdikevin ku îro dixwazin bidin xwanêkirin ji ji civaka navdewletî re ino mutemerê laciîna çêkin ku karibin wek dibêje xelk vegerin vegerin Sûrî û tetbî'ê û tehîlê û bêjin nîzam yani wek dibêje Sûriyek amin e ku xelk karin vegerin wek dibêje welatê xwe. Bêguman em tiştek dibînin û em giş dibihîzin veya ziyanek mubaşere ji tevaya miletê Sûrî re bêguman e. Baş birêz. Ez wilo dibînim, ez nabînim tiştekî fer ev ziyanê bi gelê Sûriyê digihîne ne xizmeta gelê Sûriyê dike. Baş. Li Washington şahê Urdunê ev proje, ev belgename li gel hem serokê Amerîka hem jî li gel serokê Rûsya gotûbêj kir. Lê li gor ku hatiye ragihandin ku ti giringî bi vê projeyê nehatiye dan yanî tu giringî tu guhpêdanek nedanê. Yani di vir de eger ne Rûsya û ne Amerîka guh neda bi vê projeyê çi giraniya vê projeya Urdunê maye li gorî nerîna te? Ez dibêjim Rûsya wê belkî ne wê ne dijî be lê ev proje hanê bi xwe ez nabînim ku Amerîkî yanî wek dibêjî pêwendiyê wê pê hebin. Ez berî anha min got hûn giş dizanin berî çend rwa sefîrê Amerîkî Bramştawn Branştawn bi meclisê re daxuanî kirin û daxuyaniya meclisê jî pê yanî ew dîtina hanê de Branştawn yanî sefîrê Amerîkî dayî xwanê kirin û hebûna wan di Sûrî de wê berdewam bin û wextê ku hebûn û ev a ku ana gem li ser daxivin bi rastî wê çi rengî karibin tehîl wê çilo karibin tetbî'ê bi nîzam re û giştî dibînin ku berî demek nêzîk carek din Amerîkana daxwanê kirin ku êwan ne bi negotin herin yanî têkilî û danûstendin bi nîzam re wek tehîl wek tetbî'ê bi nîzam re û berî her berî vê nas xwazim bînim ziman a ku heta Camia El Erebiye yanî dewleta gelek ji dewletê erebî tenê sê dewlet ê ku dibînin no veger hebû vegera nîzam veger Camia El Erebiye ew yek ji wana tê xwanêkirin tê tê naskirin ku Amerîkî û hevalbendê wêna ne bi tetbî'ê re ne û ez nabînim ev ya di demekê. Armancên sereke yên Urdunê ji vê projeyê çi ne? Heta ku ev belgename pêşkêş kiriye. Armancê wê berjewendiyê wê nî de wek ser sînor ez hûn giş zanin Urdun dewletek yanî bi rastî rewşa wê aborî ne a wilo yanî serkeftî ye û dixwaze û dibin dixotatin wek dibêje berjewendiyê xwe yê yanî û yanî derî vebe û gelek ji dewletê Xelîc jî belkî di vî warî de kar dikin ku ev ev têkilî vegere bi nîzam re heta ku karibin berjewendiyê xwe ê aborî ê wekî yanî Urdun bi taybet di wî warî de tê ne di warekî din de ê nerîna min de û belkî vebeya têkev warekî din de ku karibin hinek alîkarî ya li kêleka Urdun bisekinin wek hevalbendê ê ku gijêr bêjin na divê ev ne tiştekî durist e ku karibe bi kar bîne, ku karibe bo kaxetek dextê, ku karibe rewşa xwe yê aborî. Hinekî xweş bike. Merîna min de di wî warî de tê di wê wî watê de ye. Ez nabînim tiştekî wilo. Doktor ji xwe niha li Sûriyê bi taybetî di dema niha de gelek pêşveçûn çêdibin li ser erdê. Ev pêşveçûnên ku niha li ser erdê têne rûdan li ser tevaya asta Sûriyê li gel belgenameya Urdunê guncaw in ku têkevin warê bicîkirinê de heta çi radeyekê guncaw in? Dikare ji min re dubare bike vê pirs û. Niha gelek pêşveçûn li Sûriyê tên rûdan li ser erdê. Gelek tetewurat çêdibin. Ev tetewurat li gel belgenameya Urdunê munasib in, guncaw in ku têkevin warê bicîkirinê de? Cîbicî bibin li ser erdê? Yan jî çareseriyek ji krîza Sûriyê were danîn? Ez nabînim di vê qonaxê de a A gog em tê de ne gog evaya cî bi cî bibin û di baweriya min de wê rewşa Sûrî wê rewşa Sûrî berdewam be di wek divê eva gog em tê de ne wek heger em nav lê bikin wek dibêje îda ev menatiqê îda ê ê dibêje îdarî ê gog Xwecî tidî wek dibêje rewşa îdara a her tidî em bêjin sê îdareyî nîzam û qesed û û a di bin çika îtîlafê de ez nabînim bo wê tu guhertin têkevê de wê wilo bimîne berdewam di ev qonaxa em tê de ne ez wilo yanî ev nerîna min e. Wê tu guhertin nekeve rewşa Sûrî de divê di dema em tê de ne. Ez nabînim tiştekî wilo ber çav go gi kiyayî wê qonaxê go gi bi rastî çareserkirina pirsgirêka Sûrî go têkev wî wê wata go gi em dibînin go gi dawî hatiye û wê karibin Amerîka û Rûs Rûsî bikên wê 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 li hevkirinê a go gi bi rastî Pirsgirêka Sûrî wek dibê çareser bikin û bi dawî bînin. Ez nabînim îro di vê qonaxa em tê de û demekî nêzîk jî ez nabînim ku gaveya û tiştekî wilo yanî ber bi çav ez nabînim. Zor spas ji bo Doktor Zihêr Mihemed endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Nîştimaniya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê. Tîro mêvanê me bû li ser vê mijarê gelekî spasiya te dikim.